Îro 23 Hezîranê ye roja navneteweyî ya jinên bî ye. Li herêma Cezîrê Jinwar ku bûye wargeha pir jinên bî golê jiyaneke bi rûmet jiyan dikin. Gundekî warekî ji bo jinê hate avakirin. Yanî di va çend salê dawî de di rewşa şerê ku di bûyerê ku li Rojava de bî piranî jin bûne mexdûrê vî şerî. Ji bo wê yanî gund pêwîstî pir pê hebû. Kesê ku niha li vê derê hatine û bi me re jiyan dikin û jê wan wa kesana em bûn jî. Ji ber zihniyata civaka hane ku jin qebûl nedikirin bê zilam. Yanî her tim dinêrin yanî zilam hebûna jinê ye. Yanî zilam tune bê jin nikanibe ne xwe birêve bibe ne mala xwe ne zarokê xwe. Ema ew fikra me qebûl nekir yanî me wek jin ji ber em xwe nas dikin em xwedî îrade ne me qebûl nekir. Em hatin jin war di hatina me jin war de rastî yanî pir pêşketina me jî çêbû yanî me xwe nas kir. Di vir de yanî wek her tim em dibêjin hevjînê şehîdan nirxekî şehîd diparêzin ew nirxa yanî zarokê wî ne. Li gorî raportên navneteweyî, li Sûriyê nêzîkî yek milyon jinên bî û berdayê hene. Ji nav wan 300,000 jin bî ne. Piraniya wan jinan ji ber derfetên zehmet yê jiyanê û rewşa şerê navxweyî li Sûriyê, li rastî tundî, destdirêjiya seksî û bikaranînê ve tên. Li aliyekî din, jinên bî rû bi rû bi barê giran yê xwedîkirina zarokan di nava şerê Sûriyê de tên. Axîn Umer yek ji jinên ku hevjînê wê di Êrîşa Tirkiyê der ser bajarê Efrînê jiyana xwe ji dest da. Ew û du zarokên xwe niha li gundê Jinwar dijîn. Ez hatim vê derê teqrîben bî pênc şeş meh ne ez vir jiyan dikim. Ê pir xweş e, pir veheso ye, emanet lî heye, me re her qiçikî xwe molî me re tî de heye, me re disitirê. Yanî her tiştekî de em jî vehesoyne. Li gorî lêkolînan ku di nava civaka ku êl û hoz lê bi bandor in, jinên bî li rastî tundiyeke mezin tên. Nexasim ku ew civaka mîna Dêra Zorê û Reqayê di demeke dirêj de jêr destê DAIŞ'ê de mabûn. Bandora îdeolojiya DAIŞ'ê û baweriyên olî û civaka êlan li gorî vê jinê ku bi sedên jinên wek wê li rastî koletiya seksî dihatin û bi zorê çend caran dihatin zewicandin. Jin li serdemê DAIŞ bi rastî tundî û eşkencedan pê dihate kirin. Hekir cilkê tireş nekiriban ber xwe yan jî çavê wan diyar kiriban bi tundî lê diêxistin. Di nava şerê navxweyî li Sûrî de û şerê li dijî DAIŞ'ê de bi hezaran jin bî mane. Jineke li Jinwar vê dibêje, ku biryara şer mêr dide lê encamên şerî xerab jin û zarok didin. Zana Umer, Dengê Emerîka, Herêma Dirbêsiyê.